الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إمام مسلم صحيح خدا ودگوهزیدن ji Ebî Hureyrey Xudê Teala jê razî bîdin. Bêjîdin Pêxemberê Xudê aleyhî selat wesselam got, Di navbeynekê de zelamek li deştekê li erdekê çûlê bê av çû. Guh li dengekî bû ji nav ewrekî dihat, evî dengê henê digot bîstanê filan kesî av be. Ew ewr jî pîçekê wê ve çû, dîr ket û ava xwe xalî kire erdekê bi berereşk. Û dît derzekê ji derzan ev ava henê hemî bi xwe ve girt û ev ava henê digel xwe bir. Ev mirovê henê jî dît vê avê re çû ka dê ev ava henê kî ve çît. Dît zelamekê rawistiyaye yê bîstanê xwe av det, ev ave çite nav bîstanê vî mirovî bi marka xwe yê ava xwe çêdiketin bîstanê xwe av dedin. Îna gotê ya ebdê Xwedê navê te çi ye? Ewî jî gotê navê min filan kes e. Ew nav got ew navê wî mirovî gulê bûy ewê ji nav ewrî hatî. Demê ewrî gotî ew dengê ji nav wî ewrî hatî û gotî bîstanê filan kesî av de. Îna wî jî gotê ya ebdê Xwedê tu bû çi pisyara navê min dikey? Gotê min gul dengekî bû ji nav ewrî hat navê te got û gotî bîstanê filan kesî av de. Evî mirovî jî gotê madem te ev çenda he got, vêca vî mirovê dî pisyar jê gir. Gotê tu çi li bîstanê xwe dikey? Yanî tu çi dikey di nav vî bîstanî de, tu çi li vî bîstanî dikey? Ma ecêbgirtî heta dengek ji nav ewrî bê dibêjî bîstanê filan kesî av de tu çi lê dikey? Îna gotê madem te ev tiştê henê bo min got, ez jî xwe digirim ka çi ji nav bîstanê min derdikevîtin. Ka çi berhem jê hat? Ez sêkekê jê dikeme xêr. Sêkekê jê dikeme xêr, dikeme sedeqe. Û ez û xêzana xwe sêkekê dixwîn. Û sêkeka dî ez zivrîn me ve bo tovî, bo careka dî çandinê. Ha sehbeta min û bîstanê min eve ye. Yanî sêkekê dikete sedeqe, sêkekê bo xwarinê û xwe û eyalê xwe têlîtin, sêkeka di jî zivrîn te ve bo tovî û bo çandinê. Gelê bira faydê di vê hedîsê gelek in. Yek ji wan a eve ye, bo me diyar dibî di vê hedîsê de ka mirov çi kar daye, çi emel daye, karê xwe biket, emelê xwe biket wekî Rebbil Alemîn divêt. Wekî pêxemberî nîşa me dayî. Wekî şerîetê îslamê rêk daye me. Ev rûke tu muhandis î, tu mihamî, tu dixtor î, tu amil î, tu yê li ber dikanekî, tu yê şolekî dikey, tu tacir î, Te bîstanekî hey bi helalî, bi rêkê dirist şolê xwe bike, heramî di şolê xwe de neke û karê xwe wisa bike her wekî Xwedê Teala ji te dibêtin. Faydê di wê bo me ji vê hedîsê diyar dibîtin, hindek mirovêt heyn Rebbil Alemîn Ezze ve Cel hejê diket. Vêca tu karekî bike, emelekî bike, bila sirrek bî di navbeyna te û Rebbil Alemîn de Ezze ve Cel, bila kes nezanît, bo Xwedê bike. Da ji ber vî karê he belkî Rebbil Alemîn Ezze we Cel heşte biket û qedrê te bigirîtin li dinyayê jî û li axretê jî. Faydê sê bo me ji vê hedîsê diyar dibît gelî bira eve ye ku mirov emelî biket, mirov kar biket, ne ku mirov rînde xarê mala xwe û mirov bêjîtin hema hêviya Xwedê. Hemî kar, hemî tişt hêviya Rebbil Alemîn Ezze we Cel. Belê digel hindê mirov kar biket, mirov emelî biket, çinkî ya hatî gelek pêxembera ji pêxemberêt Rebbil Alemîn Ezze we Cel kariyê kirî, heta pêxemberê me Muhemmedî eleyhî selatû we selam tîcaret ya kirî. Faydê çarê û du mahîkê gelî bira ji vê hedîsê bo me diyar dibîtin eve ye ku mirov sedeqê bi malê xwe biket, malê xwe bi nefiqînît, xêrê ji malê xwe biket, Ka ratibê te çend e? Heyvane, evê bi xwe bidane bike qaîde. Heyvane, ratibê xwe tiştekî jî bike sedeqe. Heke ratibê te 400 hezar bin, 500 hezar bin, 5000 e jî bike sedeqe. Her sed hezare hezarekî bike sedeqe. Bila hindek xêr hebî ji malê te bi derkevît, evê bo te dihêt. Tu dikandarî, tu tacirî, tu amilî, waridê te ka çi bo te dihêtin. Heyvane, Tiştekî ji malê xwe binefiqîne û bike sedeqe. Çimkî Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam bêjîtin, Rebbil Alemîn ezze we cel bêjîtin, Enfiq unfiq eleyke, malê xwe binefiqîne, sedeqê ji malê xwe bike, ez jî beramber dê li ser te nefiqînim û dê malê de me de. Dumayîkê dua dikin ji Rebbil Alemîn ezze we cel, ew berê me bide de wê ya di xêra me de, bo dînê me jî, bo dinyaya me jî. Amîn amîn welhemdulîllahî Rebbil Alemîn.